Ji bo bîrînana karesata Şingalê û ewê derdeserî û kuştin û revandina pazarata ji Kurdên Êzidî ku li sê yî heşt yê 2014 ji layê têroristên DAIŞ ve hatibû kirin û da ku birîna Şingalê nehête jibîrkirin, tîpa Dihola ya şanogeriyê bi hevkarî digel grûpê Zelal û Rîmbo rabûn û bi gêrana çendîn karên hunerî li kampa Kebirtûyê. Da em birîna Şingal careke dî ji xelkê xwe re xweya bikin. Ev çalakî karekî hunerî me xweya kir. Çend hozan û çend stirhan hatine gotin ji layê stranvan û hozanvanên Şingalê re. Rastî ez jî wekû rêveberê tîpa Dihola û tîpa Şingal jî bi me re pişikdar kir ku em vê çalakiyê li Kebertû bi te çêkirin. Ji ber li Kebertû Êzidî û Bisilman û Fileh em ê pêkvejiyaneke biratî li destê bi. Keç û xortên Êzidiyan jî yên aware hêvî û daxwaziyên wan ew bû ku êdî bes cîhan bêdeng bimînet li ser wan yên di nav destên DAIŞ de û karekî cidî bikin ji bo rizgarkirina wan û dîsan rizgarkirina Şingalê. Me divê keç û jinên me di destê DAIŞ de me divê rizgar bikin. Tiştê me divê û me divê Şingala me ya me jî rizgar bikin. Rastî daxwaziya me ew e ji hikûmeta Herêma Kurdistanê, ji hikûmeta Iraqê ev keç û jinê bin destê DAIŞ'ê de rizgar bikin. Lê rastî jî hebûye ne heyva. Heta roja îro kesekî hewl nedaye ku van keç û jina rizgar ke. Baş heta kengî demîrê însanetiyê wê hejî. Daxwaza me Ev keç ku jinê digirtîn vegerîn me re û dengê xwe digehîne her kesî alîkariya me bike û karibe tiştekî ji me re bike. Niha li vê lehdê ji doh de ji pîr de keç ku jinên me jêk veqetandîne, zarwê deh salî birîne, mêr jî qut kirîne. Em hîviya me ji Xwedê û Tawisî Meleke her kesê karibe alîkariya me bike em dengê xwe digehînê. Daxwaziya min ev keç ku jinên destê DAIŞ'î de bêne berdan û hûn çawa dibînin ka ev jî vê gavê de Xweya ya ew çê ya li nêva Êzîdiya û Misilmanan de hatiye diyarkirin û stran hatîne gotin vê gavê ka hûn çawa dilê Êzîdiya dibînin yê şewitiya yê şikestiya hîvî darim hîvî darim û daxwaza min ji we ye ew keçik û jinên destê DAIŞ'î de bêne berdan û. Ji hejiyê bêjin ku bi hozan û stran û şano karesata Şingalê di kampa Kebertûyê de hate dubarekirin. Bi çavên tijî rondik û dilekî pir hêvî û omêd Şingaliyan dîsan daxwaza rizgarkirina keç û jinên Êzidiyan kirin ewên di destên DAIŞ de. Dîsan li aliyekî din jî karesata Şingalê bi rêka nemayişkirina şanoyekê û hozan û stranan li kampa Kebertûyê tête dubarekirin. Erkan Dereş Kanalê Badînan ser kampa Kebertûyê.